Li Ewropa grûpek heye, komeke keç û kurên Til Hecer e, navê wê jî Keç û Xortên Til Hecer. Til Hecer taxeke bajarê Hesekê ye. Ew grûp alîkariyan kom dikin û dişînine Rojavayê Kurdistanê. Grûpa Keç û Xortên Til Hecer di sala 2015 de ji aliyê heft kesên wê taxê ve hate damezrandin. Malpereke wan li ser Facebookê jî heye, bi riya wê malperê alîkariyan kom dikin. Hejmareke zêde ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê jî niha di nava wê grûpê de cih digirin. Vê meha Remezanê weke nimûne alîkariyeke baş ji xwarin û vexwarinê li Hesekê, Amûdê û Qamîşlo li ser xelkê belav kirin. Hesên Mer'î endamê grûpa keç û xortên Til Hecer ji Norwêc li gel min e. Kak Hesên tu bi xêr hatî. Serserê min, serserê min kak Dilxwîn. Serê te sax be. Dikarî hinek ji min re behsa grûpa xwe bikin? Hûn çend kes niha tê de kar dikin? Hûn çawa alîkariyê kom dikin û hûn alîkariyê çawa dişînine Rojavayê Kurdistanê? Ez dixwazim bi kurtî bizanibim hûn karê we çi ye yanî? Belê kak Dilbixwîn, em wek zarê taxekê bûn, em hemû penaber bûn, em derketin bajarê Ewropa, gelek jê li Almanya bûn, dawirdorê wê Denîmark, Nimsa, li Norwîj hinek hene li Swêdin. Bi rastî me dixwest destpêkê em xwe bikîn hevdû, em pirsa hevdû bikin, silavê li hevdû bikin, em jiyana hevdû vir di wê de, ew miletê me li wê de kê em karibin wek dibê alîkarîkê bi wan re bikin, em xwe bigihînin wan. Û her kesî wek dibê ji malbata xwe re dişand, cîranê xwe re, ji dostê xwe re carê wek qudreta xwe, îmkaniyatê xwe wek dibêjin. Piştî wê me ji xwe re ropelek çêkir, me em heft heşt hebûn, me got em ê dest pê bikin 2018 de em wan alîkariya xwe em têxin qabekê de wek dibêje de em kariya alîkariya miletê xwe bikin ew ê li wê dekê bi hacetî me ne wek dibêje. Her însan hesebî qudreta xwe, heseb îmkaniyatê xwe di vî grûbê de, di vê ropelê de alî milet bike. Bi rastî Em dor em zêdeyî 500 bûn teqrîben ewilî em 1000 bûn. Ew kesê ê gelekî gelekî alîkariyê dike di vî grûbê de îdara wê û ê feal in tê de teqrîben dor 15 şexsayî. Û û di wextê alîkarî zor lazim bi jî meselen wextê tewzîa selatê xîdayê de di rojiyê de ya alîkariyê meselen di Remedanê çê dibin em alî xelkê dikin em wecbatê xîdayê didin wan tişmiştê ewro em alî wan dikin û sahrîcê avê jî wê çaxê em dibin em dik edet dike teqrîben 60 nef hebî bêtir ew kesê ge alîkariyê dikin. Aha. Hûn çawa kom dikin? Hûn hûn peran dişînine Rojava bi wan peran tiştan dikirin yan yan hûn tiştan dişînin ji Ewropa? Belê belê. Ji xwe di riya kenala we re em dixwazin spasiya wan kesî bikin ew ê li wê dekê li ser erdê vî karê pîroz ji me re dikin, wextê xwe didin me alîkariyê dikin ew jî dor deh şexsan e. Em naxwazin nava bêjin wek dibêje. Em bi rastî em pera dişînin di riya ehlê xwe re jî û em dişînin jî eşxasên mewsûq li wê dekê li cem me hene, şexsek di do hene ewana bi erkê xwe radibin wan pera îdare û ew tewasul di orta wan de heye û wek dibêje wan pera di rêkê dibin ew tiştêk me jêr texsîs kirî wek dibê me jêr ew perana şandinê. Ji ber meselen rojiya 2023 awa çû teqrîben me 600 selik me li xelkê belav kir, 100 selik li Qamişlo û 500 li bajarê Hesekê. Îsal îsal me 600 car dî belav kir, 100 li Qamişlo, 70 li Amûdê û 430 wê teqrîben ew bêtir me li Hesekê belav kir. Di rojiyê de jî bi rastî em wecbatê menî xîdayî hene, ew kesê menî ê feqîr ê ku mihtac welew ev ştegalî nexweş jî bes em jî em wed'ê wan teqdîr dikin, em ji wan re dişînin, em dixwazin alîkariyê bi wan re bikin, ew zarokê xwe şîvek xweş bixwin ji xeyrî van selatê xîdayî. Û wekî di jî bi rastî wextê medresê de bistan hûn dibêjin wextê skolê di medresê de em alî wan dikin ew kesê mihtac em ji wan cila dikirin û qirtasiyê ew tiştê ji wan lazim ji medresê re. Baş e kak kak Hesên. Meselen li Ewropa xelk çawa dikare xwe bigihîne? Mîsal hinek hene li Fransa ne, li Belcîka ne, li Holanda, Almanya çawa dikarin pêwendî bi we re çêbikin û yek bixwaze alîkarî bişînê wê çawa alîkarî bigihîne we? Xwedê me ê me grûbê me marûf e. Keç û xortê Tilhecer grûbekî muxleq e welakin îdara me heye. Bi rastî em dixwazin xwe bigihînin îdarê û di riya îdarê re alîkariyê bikin. Û di riya kenala wer jî ez dibêjim ma wek dibêje ew kesê ke alîkariyê bi miletê xwe re bike di riya me re dike, di riya xwe re dike barê me û erkê me sivik dike bi rastî. Wextê ke alî miletê xwe bike û alî cîranê me bike û alî ehlê xwe bike û dawirdoyî xwe bike barê vî grûbî sivik dike. Tiştekî din hûn lîst yanî meselen alîkarî çawa digihê xelkê li Rojavayê Kurdistanê yanî hûn navan derdixin îcar vê carê ez dixwazim behsa xelkê me yên ku li Rojava dimînin bikim. Yekî ku pêwîstiya pê hebe yanî feqîrî ne eyb e. Çawa zengînî, dewlemendî ne şerm e, feqîrî jî ne şerm e yanî pir normal e, pir tebîî ye. Lê mesela yek çawa dikare li wê derê xwe bigihîne we? Yekî pêwîstiya wî pê hebe çawa dikare were pêwendiyê deyne yan jî bi hevalê we re yên ku li Rojava dimînin. Ez ji xwe min ê wilo ji te re bigota kak Dilbixîn ji xwe badiriya kenala wer jî ez dibêjim. Li wê dekê deh eşxas hene bêtir ew kesê li erdê alîkariyê me re dikin ji me re nava tînin. Ji ber hinek hene em dibên ecezê ew ê li erdê ne nika kes muîlê wan tune ne kes nikare alîkariyê bi wan re dike. Em ji wan wan doşeka dikirin ew ê alîkariyê bi wan bike û erebê ehlê musaeda ehlê wan bike û hinek pere jî alîkarî carê em bi wan re dikin teqrîben her meh. Ji ber ême li cem me di grûb de jî 30 aîle meselen hene bêtirî 30 aîlî evana yanî famîlî em dibêjin her meh em pera didin wan em alîkariyê bi wan Aha ew jî heye. Ji xeynî alîkariyên xwarin û vexwarin û tiştên din lojîstîkî hûn alîkariyên madî jî digihînin malbatan. 30 malbat. Nê te ew pirs ew pirs te ji min nekiribû ez baş te pê têm. Erê bêtirî 30 malbatî ew me me wan ew kesê feqîr in wek dibê keskî wan tune muîlê wan tune yetamên em mihtacên em alî wan dikin. Û henî jî evê mueweq evê êg bi hacet em alî wan dikin. Hinek hene emeliyatê îsafî bi wan re çêdibin li Şamê bin, li Rojava bin, li menatiqê Cezîrê bin jî em alî wan dikin heger ilmê me digê telîfonî me dikin bi rastî. Û hinek tulab hene evê dirin medresê jî carna em dibihîzin wê dev ji skûla xwe medresa xwe biqerin em qebûl nakin em alîkariyê bi wan re dikin. Em dixwazin bi rastî Îşê wan baş be, jiyana wan li wê dekê baş be. Tenê herêma Cizîrê yan jî cihên din jî? Meselen hûn alîkariya kesekî dikin li Kobanê? Bi Xwedê heger ilmê me bige kîjan bajarî em alî wan dikin bi rastî. Bes wek grûbekî em bi ew kesê alîkariyê dikin tê di 50, 60, 70 şexs in. Bi rastî qeweta me digê ge nû em Li gor qeweta xwe em textiya mentiqa xwe bikin yanî bes wextê ge ilm ji me tê alîkarî ku me cîkî lazim bê ev em qey em xortê me û keçê me qisûriyê naxînê û bi wacibê xwe radibin wek dibêje. Belê. Mala we ava û destê wan kesan sax be ku piştgiriya we dikin, alîkariya we dikin û hûn jî alîkarî digihîne xelkê. Hisên Mer'î, endamê grûpa keç û xortên Til Hecer ji Norwêc. Ser.